Çamê London û çama Times. Ji tê gişte li İngiltere London. Dinya çiqa biçûçik e. Bavkî rehmetî digot xwest min jî bixwenda. Min jî xwendiba jî size bigerîma hevalê min jî çêbûma min ê dinê bidiyama. Xwendin işte çavê me re. Ev jî çavê Londonê. Ev jî çama Times. पता नहीं मैं बीमार हुई या Saate Big Ben. यानी कि इसकी चाहिए कोई नहीं है खाली काम हो रहा है। चलो ओके। Xweşî û şahî bê.